Pêşangeha Navdewletî ya Pirtûkan li Hewlêrê ku berî çend rojan dest pê kiribû bi beşdarbûna Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî hê jî didomîne. Di vê pêşangehê de 200 weşanxane ji gelek welatên cuda beşdar in. Di nav de kesên ji Sûrî jî hene, ji Kurd û Ereba, lê di bin ala rejîma Sûrî de û ew jî cihê pirsê bû. Cîhan û Îman du keçên Kurd ji taxa Zorava li paytexta Sûrî Şamê hatine û di pêşangehê de beşdar in. Ji bilî wan hejmareke din ji Kurdên Sûrî di hin weşanxaneya de beşdar in. Me'rada Erbîlê ev sala 80 ser hevdu ez muşareke dikim vê me'radê bi navê Dar Reslan teb'en Dar Neşra me Sûrî ye muşareke vê me'radê dikin û sal bi sal me'rada Erbîlê dihise yanî sala a berî wê çêtir yanî iqbal maşallah ser heye û. Ev pêşangeh mîna bexçeyeke rewşenbîrî tê binavdan ku pirtûkên tê de bi gelek zimana hatiye nivsandin. Lewma hin gazinên Kurdên Sûrî li ser vê yekê hebûn. Çawa pirtûkên Kurdî bi tîpên latînî tê de kêm in. Kitêbê seqafeta Kurdî bêhtir ba. Ji bo miletê me tarîxa xwe zanîban, êşa xwe zanîban. Binêrin ka çiqas museqef nav wa de hene, çiqas ummî ne, çiqa yanî me dixwest û gelek gelek pêş bikevin. Yanî gelek Kurdên Rojava mişarikin vir Maraza Erbîlê. Bes di kêmayî kime heya bes ino gelek kitêbê Kurdî bi luxa latînî nînin, bi luxeta me yanî. Yanî gelek jê pirsiyar dikin. Ê li vê de gelek kitêbê mewcûd ekter jî yanî Maraza Erbîlê yanî musaytir kitêbê dînî ne. Dûvre tên edebî, dûvre tên meselen ev tolabê camia. Çawa be û çilo be Kurd xwedî li rewşenbîriya xwe derdikevin û nahêlin biçilmise û tu tişt nabe sedem li pêş wan. Berhemên rewşenbîrî ê her miletekî nasnama wî diyar dike. Kurdên Sûrî jî bi rewşenbîriya xwe hatine naskirin, tevlî ku jimareke mezin ji pirtûkan bi ziman û tîpê wan tune ye. Rod Îbrahîm, Orient News, Hewlêr.